Belê bîneran sebaretî girînga hevdîtina Serok Barzanî û Mezlûm Ebdî helbete heta li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo xelk daketina qadan heta direngî şevê aheng gêrane. Li medya civakê sosyal medyayê hemû bûçûnên ciyawaz yên Kurdistaniyan bêguman hevnerîn bûne, keyfa wan xweş bûye bi vê yekê ku fêlin tablûyê dîtinê bi taybetî dîmenên vê hevdîtinê bala Raya Giştî ya Kurdistanê kêşaneke aha eve ye xwesta Raya Giştî ya Kurdistanê ku pêwîst e Kurd hevdeng bin. Êdî Kurdan jî merceyê xwe heye, Kurdan jî baregehê xwe heye, Kurdan jî ew cih û mekanete heye ku bikar bin li wir hevdu bibînin. Êdî nexşe rê bû çaretke çareserkirina pirsan û îdarekirina rewşa xwe bidanin. Ku li her demekê, her demekê pitir niha rewşa Kurdan rewşekî gelekî baş e. Her çend e tundî jî di gelek arastan de heye. Lê ya giring ew e Kurd li ser piyan e, hêza wan heye, îrada wan heye. Doza wan li ser astê herêmî û nêvdewletî dozeke berçav e ya naskirî ye. Piştevanyeke giring jî heye. Niha jî mêvanekê min li Duhokê heye, birêz Pale Bawanî, şirovekarê siyasî. Kak Pale, dema te baş be. Êdî tu jî wekû kesayetkek tu çawa helsengînî dîdara Serok Barzanî Mezlûm Ebdê? Kewata cenabê Serokê wekû merceek, tu dibînî heta prosesa aştiyê ku li Bakurê Kurdistanê jî heye, weke parlamenterên dem Partiyê dibêjin, pirs bi Serokî tête kirin. Ev bi xwe ta çend hêmayekî dilxweşker e gelo? Elbet ev kombîna cenabê Serok Barzanî û Mezlûm Ebdî dî roja pêncşemê ke hate kirin rojeka dîrokî ye we kombîneka dîrokî ye bo bizava rizgarîxwaza Kurdistanê. Gelek giring e ke hemî layenê siyasiyê Kurdistanê di sehkene vê temaşayê vê kombînê bikin û vê rewtê bikin û vê bangewaziya cenabê Serok Barzanî wekû serokek, wekû remzek, hêmayek bo bizava rizgarîxwaza gelê me, wekû serkirdeyekî xwe pispor û xwedan xîbre û tecrûbe li serkirdayetîkirina şorişeka dîr û dirêj ev xwe jî ev e nizîkî zêdetir e 60 sala Serkirdayetiya vê bizavê ketin we peywendiyê berfire we ezmûnê berfire û ezmûnê giring li cem cenabê Serok Barzanî hene. Gelek giring e bo Rojava jî wekû HSD, ENKS, PYD evane hemiya sehkene vê rewta cenabê Barzanî we dîv bangewaza wî biçin. Ya xuya ye ku li bizava gelê me de hemî destkeftek eger dest vehatibîtin bi êkgirtin bûya, bi êkbûn bûya, bi êk serkirdayetî bûya. Çi cara jî me em neşiyayîne tiştekî bi dest ve bînin, vî wê hew cudayî û cudaxwazî û lêktirazan û lêkvebûnê çi cara bizava me ser neketiye. Evro niha li cîhanê rewşeka nî hatiye pêş. Ev rewşe wela berî nûke jî dest pê kiribû, bes eva duyê ye ke li Komara Sûriyê dest pê kirib gorîna rijêma Be'es û berî hingê jî berî 20 saleka gorîna rijêma Be'sa Iraqê bû. Dîv van Pêkhatêt nî û berêxwedana cîhanê bi taybetî Yekêtî Ewropa û hêzên Emrîkî bû bizava gelê me û mafxoriya gelê me û ev zulm û zoriya bi dirêjayiya dîrokê li gelê me tête kirin, vê gavê pêngavê tavê ne havêtin ku belê gelekê hey yê mezlûm e, gelekê hey yê jêrdest e, gerek e ew jî bigehîte mafê xwe û ev mafe jî bi demokratî û aştiyane be. Belê, belê kak Pale, helbete tu zanî jî ki hêşta Kurd di qonaxeke cidî de ne. Ev e ye. Belê, Kurd hêşta di qonaxa rizgariya nîştîmanî de ne. Mafên wan bi temamî bi dest nehatine. Kewata di çarçovê vê qonaxê de serkirdeyekê karîzmîk, Weke te gotî xwedan tecrûbe, xwedan ezmûn gelekî girîng e. Weke mîhwer, weke lêveger ku cenabê Serok Barzanî ye bêguman. Kewata ta çend girîng e gel û eger hemû aliyên siyasî serincên Serok Barzanî, boçûnên wî bi girîng werbigirin û berê xwe bidenê, pirsgirêkên Kurdan baştir, hêztir dêne çareserkirin û piştevaniya nêvdewletî jî dê berfiretir bît. Em ji bîr nekin. Peywendiyên Serok Barzanî digel welatên zilhêz hene, digel serkirdên wan hene, digel wan kesayetke hene ku bandor li ser siyaseta van welatan dike. Heval Hekar, meseleka Kurdî heye dibêjîtin karkerê xwe be xweştiviyê xelkî be. Kurd eger bi xwe xebatê nekin xelk jî rêzê lê nagirîtin. Yanî mebesta min dostêt me rêzê li me nagirin çêdibît dijmin jî bo wî gelek senahiya evî bêxît û evî tepa serket. Lewma ez dibêjim tecrûbe û ezmûna cenabê serokî gelek giring e bo vê qonaxê. Her çend e em ê di qonaxa rizgarî niştimanî de belam eva li Sûriyê tête kirin tiviya yekdeng û yekreng bin ev hêzêt siyasî li Sûriyê pêk ve daxwazêt xwe pêşkêş kin pêk ve danûstandina li gel hikûmeta nawendî bikin ya Dîmeşqê pêk ve bizanin ka wan amanca wan a serîkî çend dê bi dest ve hêtin çend dest ve nahêtin pêk ve bikarin heta ew madêt qanûnî ke bêxne destûrê nûyê Sûriyê de her wekû ku li Iraqê hate kirin ke ew wî demî hemî hêzêt siyasî li Iraqê hemî li Bexda bûn û hemiya pêk ve destûrê Iraqê yê nî darişt û we îtirafeka destûrî Herêma Kurdistanê hate kirin û heta nûke em li jêr wî destûrî de xebata xwe dikeyin û dest vê înana mafê gelê me de. Ev ya giring e ke kesayetiyeka wekû Serok Barzanî bişêt evane hemiya bigehîn te yek û ji bilî wî jî bawer nakim li meydana siyasiya Kurdistanê de mebesta min hemî parçeyê Kurdistanê kesayetiyekê Xudan karîzma û yê berniyas li cîhanê de wekû cenabê Serok Barzanî hebîtin ku evî rolî bigerîtin. Ez dê tenê bo bo dîrok bêjim demê salê heştêyan de ke şorişa çekdarî hebû rolê Barzanî û hêzê dî hemiya ev e bû ku çetrek çêkir wekû Berey Kurdistanî Berey Kurdistanî biya xudan yanî wekû mueseseyekê lê hat xudan Ragihandin û ragihandin û cerîde û muesesatê dî û leşkirî û serkirdayetiyeka siyasî çêbû. Demê serheldan çêbûy hemî miletê Kurd hemî miletê Kurd bin çetra berey Kurdistanê bû heta hilbijartinên 92yê. Eva qonaxeka zor zor giring bû ku em pêk ve bîn û eger em pêk ve neban wî kat wî demî çêdibît me jî Serheldana me jî wekû serheldana Şe'baniya ya Şîa li cinûbê Iraqê pîç biba û tûşî nişûst û şikestê biba. Niha ew serheldanêt ku hene li meydana siyasiya Kurdistanê de hemiya çaverê ne ku li Sûriyê jî çetrek hebe, ev çetre jî hemî van hêzêt siyasî Li xwe kom biket, bibine êk gotara siyasî, bibine êk dest û êk reng, hêzeka berketî ku ev nakokî û xilafatê yê di mabeyna hizbî de pêl neprêkê ve ji bîr bikin û eva ayînde hemiya çav li hindê bît ku destkeftê Rojavayê wekû herêmeka ku pêş e jî Belê belê kak Pawan helbete eger em bazneyê nîqaşa xwe nekî berfirehtir lê bikin. Nek tenê Rojavayê Kurdistanê, rewşa Başûrê Kurdistanê jî rewşeke hestiyar e tu zanî. Û rewşa Bakurê Kurdistanê jî niha di çarçovê proseyeke bi navê prosa aştiyê, ew jî rewşeke hestiyar e. Rojhelata Kurdistanê jî hestiyar e. Serok Barzanî jî bara çandekê li Duhokê gotbû, Pêwîst e pirsa Kurdan bi rê û rêbazên aştî û li gor taybetmendiyên van her çar welatan bihête çareserkirin. Kewata yanî Peter her carekê dibe niha Kurdan pêwîstî bi yekgirtinê hebe, yekgotariyê hebe, nexşa rêyeke hevbeş hebe bo çawatka çareserkirina pirsa xwe ku pirsa wan li her carekê pêtir tête behskirin, bi cidî jî kar ser tête kirin. Kewata bo vê mebestê gelo rolê Serok Barzanî ta çend yê giring e û bi giring jî bête wergirtin ji aliyê Kurdan ve li ser astê her çar parçan? Min got ke rolê Barzanî wekû hêmayek, wekû remzek bo bizava kurdî, wekû kesayetiyekê xudan karîzma gelekê giring e ku evan layana hemiya bigehîn te êk. Çunkî kesekê dî nikare vî rolî bibînî tu ji wî zêdetir. Lewma jî hatina cenabê General Mezlûm Ebdî bû nik wî pêngaveka giring ez bînim her wesa ez ez bînim jî ku biraderêt me yêt yêt layenêt siyasiyêt Kurdistana Bakur jî wê bên li gel cenabê wî kom bin we şîretê tu wî werbigirin we boçûnê tu jî wergirin we ez daxwaz li cenabê serokê dikem ke zêdetir pêngaveka meztir pavêtin wekû çetrekê bêjim. Senterekê neteweyî yan bereyekê neteweyî jî ser vî esasê ava bibê û bişên bin vê çetirê, bin ronahiyet vî berey hemî layenek dîf rênmayiyet cenabê wî û yek gutar û yek dest û yek reng xebatê bikin bo vê qonaxa ayinde. Çunke ev qonaxa ayinde li Rojhilata Navîn wekû nexşeyekê nî bête pêş و dûştêt me jî rastî heta nûke ke dîv bûçûnêt hemî siyasetmedarê dinyayê gelek piştevanêt Kurdan e, gelek piştevanêt Herêma Kurdistanê ne, gelek piştevanêt cenabê Serokî ne û gelek piştevanêt Belê belê kak Paleto pêşmergeyekî dêrînî jî ez ê vê pirsê ji te bikim. Ta çend girîng e di vê qonaxê de Kurdan konfederasyonek, platformek hebî. Di çarçovê vî platformî de nek tenê aliyên siyasî, belku siyasetmedarên wekî te, kesên dilsoz, kesên maqûl, ew jî hemû tê de beşdar bin. Di çarçovê vî platformî de ka hejmara wan çend e gelo ew nexşerê çawa dike teamulkirinê di gel pirsa Kurdan şêwazê îdarekirina wê danin. Ta çend giring e ku nîmçebereyekî giştî. Zor zor giring e ev kare bête kirin min got min behsê senterekê kir ku senterekê neteweyî bît yan çetireka neteweyî bît yan berekê ew ê belam berî vê jî pêngavêt giring hene bêne havêtin êktir dîtin yan girêdana kongreka neteweyî mabeyna hemû hêzêt siyasî danana kesayetiyêt hejî siyasî û yêt berniyaz Di vî bawerî de ke bişên ev qonaxa têt e ku bi erebî dibêne îstîaba van gorankariyêt nûke li ara dane li Rojhelata Navîn bikin. Çunkî ev devera me devera Rojhelata Navîn eger sehkeyê her deh sala yan kêmtir zêdetir belam gorankariyêt Cezrî tê de têne kirin. Vêca çi înqîlab bin, çi gorankariyet sîstemê siyasî bin, çi yê komelatî bin, çi bi şera bête kirin. Belam ev gorankarî her deh sala carekê li devera me têne kirin. Gelek giring e ev çetre û rolê cenabê Serok Barzanî bête pêşçav û ew bi xwe daxwazê biketin û ez bîra wî bînime ve wextê demê Berê Kurdistanî çêbûy her nama wî bû, nama rehmetî Mam Celalî bû ku ev hêzê dî hemî gihan ne ê ku xîlafat mabeyna xwe da nehêlan û hemî pêk ve li ser ser mêzekê rûniştin û berê Kurdistanî ragehand. Belê. Belê gelê spas Pala Bawanî, şirovekarê siyasî li bajarê Duhokê.